şeyler söyledim. Gelip belki sonra cezaevine götürsün. Sen biraz daha... Em li ser navê Serhat Mirsê Semsûrî ne. Qasî du meh, du meh nîve li ser erdhejê de zeman derbas bû. Nişteciyên bajêr hêj di konan de ne. Talebê wan ê yekem malên prefabrîk an jî konut in. Yalîkî de jî hilbijartin tên. Helbet rojeva bajêr ne hilbijartin e. Di bin siya erdhejê de xebatên hilbijartinên tê pêkanîn. Niha em ê bi mêvanekî xwe re ser rewşa bajêr xeber din hem di hêla erdhejê de hem jî hêla hilbijartinê de bajêr rewş çi ye. Mêvanê me Birêz Îzzet Karadağ e. Karadağ namzetê Partiya Çep a Kesk ya Semsûrê ye. Mamoste merheba û bixêr hatin. Merhaba, spas. Em berî temaşevan silavê xwe pêşkeş dikin. Spas. Mamoste ev qasî du meh du meh nîve li ser wê felaketa mezin derbas bû. Niha bajêr rewş çi ye? Rast e du meh zêde bûn ku erdhejeka mezin vê heremê çêbû. Em bîn tesîra hin erdhejê ser gel mezin e. Em bîn di jiyanê wan de de em bîn nav karî wan de em bîn nav rejberê de gelekî tesîra erdhejê gelê Semsûrê û gelê vê heremê erdhejê de etkê mezin kir. Hîn şîna xwe mezin dimeşînin. We jî kal kir. Eyd tê, cejn tê û vê eydê de gel xwe di nav şînê de zêdetir pîrozkirina eydê malbatê xwe serab sersaxiyê dixwazin û her ser goristana lere û rêxan dostê xwe ku jiyana xwe day herin ser wan duayê xwe. Belê, xemgîniyek heye li bajêr. Însan hêj di konan de ne. Me îro bi wan re xeber da. Taleba wan a yekem komuta dixwazin an jî prefabrîka dixwazin. Çunkî hem boyê paqijiyê hem boyê îhtiyacên din kom yan jî çadir hinekî qels dimîne. Alî din ve havîn tê bajêr wê germayî zêde bibe. Muheqeq wê wî jî tesîreke neyînî wê çêbibe. Xelkên Semsûrê vê gavê çi dixwazin? Talebê wan ên yekemîn çi ne? Rast e em yên ser erdhêja mezin de nêzî du mehnî derbas çûn. Lê belê hîn kesan çadir negiştin. Ê ku çadir giştî jî êdina germavî hat ve heremê havîn zû tê û di havînê de jiyanê jiyan di çadirê de pir zor û zehmet e. Ji ber wê berî geres ku Em bên konteyner, prefabrîk, malên prefabrîk bi gel gî. Lê rast e ku afa û di vî milî de di her milî de em bên pir teng bû, derfeta xwe tune bû. Em bên nikû tiştek ser hev çê bikira. Gel nikû em xizmeta de xista gel bin em xizmeta cemaet. Em bên xwarin vexwarin û paqijî û em bên betanî û em bên ji bo serme siwe negihîştandina. Niha jî em bên gel ku işte havîn tê çadira da jiyaneka pira zor û zehmet pêş wan e konteynir ra dixwazî ka dixwazî li dest axa de tu karî wer ku mezin meşandî tune zêdetir Ser parî de nêzî heftê parî ê ku li bajêr derketin çûn bajarên din em wan nehiştine ê gelê Semsûrê de. Di serî de heftê par hîn di nav di çadira de konteyner dest neketine. Û we jî jî jiyana wan tiştekî zor û zehmet e. Mamoste helbet ev pirsgirêk ne bûye berdewam bike zemanekî bes 14 gulanê de hilbijartinê Bivê nevê însan wê biçin rayê xwe bikar bîne, dengê xwe bikar bîne. Hûn hem wek namzetekî hem wek nişteciyekî. Rewşa hilbijartinê ya bajêr û çawa dinirxînî? Rast e kelecaneke mezin tune. Yanî em bên me ser de goya miletî nav şînê de. Lê em bên heqîqetek jî heye, hilbijartinek heye û va hilbijartina dike qederê wan em bên jiyanê wan pêşta jî dike bêli bike. Mesela em me dest bi şixul kirî, şixulê hilbijartinê jî dikine. Em yêrekî Aliyekî ji gel re yê ku di erdhejê de mağdurman em xwarin vexwarin ji wan re agahî ji wan re digînin. Em alîkî jî kariya hilbijartinê dikin. Em bên muzîk û em bên tiştê deng li em nameşîne. Temasê me bi gel re, teklî me bi gel re em bên heyecaneke derdikê wele ye. Em ji gel re dibên Va ne qeder bû. Em bên bi zanebûn va erdhêjê tesîrê wê xas mezin bû û xas em bên kesên zana em bên însanên dil însaniye em bên dor bi dor ji çapemeniyê re em bên rewşa erdhêjê û a Mezopotamyê û Anadolê dihanîn ziman. Digotin tehlike mezin li vê xetê û xeta Marmara zêde heye û nêzik e jî. Kes niko bê kare vê siba hema demeke nêzin nêzik de erdhêjek li vê herêmê tehlikeke mezin nîşan dide. Ji ber vê em 20 22 sala ji bo erdhêjê vergî sergeh top kirin. Li bi wê vergiyê meqesek û balyozek nekir. Em bên vergî ku gel top kirî ji wan re xwarin, vexwarin, berxanî wan re xina. Li Semsûrê dewletê du roj şivan kir ku erdhêjeke wek mezin hatiye çêbûne. Yani mesela o kas kure em di ve ser ve erdhêjê re em dike çardey gulanê de em namzet ser wekîlî û dike hilbijartina re çêkirin. Em jî gelê xwe tevahî em bergiya bangaziyê dikin. Wê ku em jî ku deng xwe rê bikin û werin ser sanduqa her kes bira dengê xwe riya sêyemîn û çepa solê re kesk re dengê xwe bide û ji bo gel em jiyaneka nû ji bo xwazayê jiyaneka nû ji bo jinê ji bo zaroka ji bo em bên kar û em bên karkeran re jiyaneka nû em bimeşin. Ji bo wê em bangewaziyê dikin em ê ne dixwazin li vê bikin van ne qedera riyaka nû heye riyaka rast heye ne hewce ku em du riya şaş da yekê tercîh bikin. Riya gel, riya jine, riya em bên adaletê û azadiyê riya ku em dimeşîn ne. Ji bo em bangaziya xwe dubare dikin. Em ê bi ser kevin. Pirsa dawî mamoste. Eleqedariya gel çawa ne li dijî we? Adin bi te encam wê çawa? 14 Gulanê tabloyeke çawa wê derkevin? Em berê giya em bên ku gelê me geres ku li sanduqa xwe dilê bike. Deng ku kete sanduqa geres ku hevdenga jî lê der. Tehlikeke mezin heye em berê wê nîşan didin û em bên bira gel li kîjan gundî diwe, kîjan heremê, kîjan mehelle, kîjan taxê diwe xwe dilê bike û ji bo vê were navê xwe bide û ser sandiqa gire bistîne, pêvire bistîne. Em vê nîşan bidin eleqaka mezin nav gel de ser mehê. Em bên demeke dirêj da edalat û azadî em bên destê AKP, zulma AKP ser gel de dimeşî û gel vê ferqekê ciyaka nûdigerî em ji wê re dimeşînin. Helqaka mezin heye kem dikevin nav mehela ewa gel him şînê dike û zilxeta jî me pêşwazî dike. Mala te gelek spas. Belê. Temaşanên hêja me bi mêvanê xwe Qeredax re ser rewşa Semsûrê xeber da. Qeredax dibêje li bajêr xemgîniyek heye bes hilbijartin jî rastiyek e û her kesê 14 gulanê biçe reya xwe bi kar bîne. Eleqeyeke zêde derbarê partiya wan de heye wisa dibêje û li gorî wî serkeftineke mezin wê roja 14 gulanê bi dest bixin. Ez Şenol Qalî ez ê disa bi mijarê din berî we bim vê qasî bi xatirê we.